Selamu aleyküm. Ez Şerîf ji Xanikê me. Gundê me mesela Baxliyê Hezexê ye. Şirnex Hezexê. 60 Gundê me 60 xane ye. Berê hingî bê zêdetir bû malûm hinekî li vî welatê me tedî goşt çêdibûn. Milet mesela ji xwe re yê got çû şixul yê got goşt bû yê got mesela gurdek kêmasî kete nexwe berê hingî gelek gelektir bû. Muhemedî bû ya normal bû bûbû adet ji wara dîndariya wa hebû ama nikarîbûn serbest mesela dînê xwe bêjin. Payê re mesela bi sû çend sala însan ne dîndar wilo li vê dirê destê xwe avêtine hev û ji xwe re mesele şixulîn. Şixulîn hinekî di wir de mesele tu bikî hinekî wextê ku dawa gerçek ya îslamê hatiye sûreklî însan ketine qarşî wê de ji tarîxê ve wilo ya. Malûm e di vê dê de va musulman mesele mucadela xwe dane di vê dê de. Payê re mesele ev pkk kete gundemê. Çîko ku pkk kete gundemê de sûreklî rehetsizî çêdibû, levdan çêdibûn. Wa levdana dikir û nedikir yanî heval ji dawa xwe nedivegeran. Gelekî mesele gelek cara mesele li gund de ez bi xwe qatilmişî mesele levdana bûma. Mesela di vir de heta miletê me li qarşê me rabûwa. Miletê mesela ahlê me mesela em ber ji bo ku mesela dawa me mesela şî bikin ji bo aliyê derve mesela tehvdan çêdibûn dawa li wa dikin ku çima ev însan fikirê wa xelet e ev dawa ne nû derxistina. Ji bo ku mesela me ji dawa îslamê dûr bêxin mesela heta bi însanê derve Bi ahlê xwe teht ne ser ma. Ji bo ku dawa îslamê pkk nehêlin bişuxulê. Tabî gelek cara tehdîd dane ma. Kir û nekir em ev misilman ji dawa xwe nevegerhan. Yanî bi wî şiklî mesela gelekî me me eziyet dîtin. Miletê me ji me xeydî, ambargo ser me girêdan. Ilîşkî ji me qut dikirin. Yanî bi vî şiklî mesela ev însan ji bo ku mesela me ji îslamê dûr bêxin. Îmanê me di nav wa de xerîb siheta milet xira dibû. Siheta qultuxê însana xira dibû. Mesela miletê me nego yanî niha ji îslamê nego aze yalnız ev orguta PKK zaten quruluşa ji berê de ser nebaşiyê ser komunîstiyê bû. Dawa mezin bû. Piştî ku me dest pê kir dawa jî dem geran mesela misilman zêde bûn. Piştî ku zêde bûn ev însan hew hezm kirin. Piştî hew hezm kirin î de malûma kuştin derket. Ji piştî kuştin derketin li Sêbînê ji ji te re bêjim tarîxê zanin mesela hinekî li Diyarbekirê li Xanikê li her derî mesela pê vana ku lazim e ev û piştî wê nagê pkk ne ti orgut jî qebûl nekin. Lazim e ji me pê ve Kes di gundemê de nebê, yanî em hane kes başka kesî dî bila nebê tifkirê dî. Xanikê mesela însanê me got çûne derve li pay wa taqîb dikin şehîd dikirin. Mesela Abdulgefûr, Hiseyn, xaltîka me Eyşê, pîreka me lê bû ew keçika xwe her dikin Nisêbînê. Timê zemanekî eşîr hebûn wextê ku diçûn lev didan pîrek diçûn ser koskê wan nedikuştin va ev orguta pkk yanî zaten di çika wa de mesela kuştin dibê kuştinê çika wa temelê wa ser kuştinê ye kuştina insana go go wêri bin yanî wê insana qitilan zaroka ev ixtiyar ev cem wa nîne zaten partîke mesela bêbawerî ye partîke komünîst e. Her kes vê zanê ew bi xwe dibêjin. Ama yalnız ji ber ku ev miletê me hatiye xapandin, bi wana dane qebûlkirin gotina em dawa Kurdistanê dikin, Kurdistan talaq e. Kurdistan ya ya Xwedê û Pêxember e. Wextê ku qanûna Xwedê û Pêxember di vê Kurdistanê de nebê, zaten bi dawa Xwedê jî Kurdistan tê. Wela Eyşê insaneke qenc bû, misilman bû û terefdarê misilmana bû. Xwedê fedakar bû ji wan re. Û zarokê wê di rêya îslamê de bûn û anî xizmeta misilmana zehf dikirin û insaneke qenc bû, insaneke xwedî namûs bû. Zalima derba xwe lê dît şehîd kirin. Ji bo çi wê yanî pîrek ji bo çi şehîd kirin ya? Wellehî ji bo çi diştexilî zalim bûn û weke wan nedikir û diştexilî digo digo hûn heq in digo hûn hal hûn a digo îslam ev a digo riya îslamê ev a digo hûn çi a a jê aciz bûn. Roja berî çûbû mala bavê xwe digo ew mala bavê xwe pev çûn. Got anî bi xeyr ji wê dî hat. Keçayê jî hate şehîdkirin ew çend salê bû? Keçayê xwedê pênc sal heşt bû. Keçayê heşt salî bû û biçûçik bû. Zalima dora ve girt û keçika xwe li pişta xwe kir got baltê û şehîd kirin her du pev re. Û roja eydê sibha eydê em çûne cemê gelekî baş bû. Piştî eydê çû mala bavê xwe hat roja tirkê em dîsa çûne cemê. Gote gote zilamê xwe got wela ez çikî tirsim ez nikarim herim newêrim herim. Zilamê xwe vegeriha ez jî li wê dirê bûm. Zilamê gotê got wextî got tu bitirsi hê neçe em ê hinika şêne pey mala te. Got na wela ez ez ê çim min gî însan ke paqij bû temîz bû yanî qinyata wê li kesekî nedihat. Bije digot ez ê çim merşê xwe şom ez ê tiştê xwe şom ez ê êm. Û wî dî çû got piştî got çû her du keçikê wê nakê jî pê re bûn. Keçika wê yek jê evlî bû yek jê jî bêkar bû. Du keçikê wê bûn yeka jê 12 salî bû deh 12 salî bû ez nizanim hewqa emrê wê çiqa ema wilo biçûçik bû. Yek jê jî kê 15 salî bû. Bije çûn got zê ez ê mala xwe paqij kim û ez ê mala xwe ênim. Rabû got çûn êvarî mane mala xwe de Got me kara mala xwe kirin me xanîkê xwe vewjênin û êvarî me dî hatine hatine me lempê me mirandin û ketine bê mane hewşê de lempê me mirandin û keçikayê gotê de goya dê wê hatin wê êne me baz dan wextî got baz dan carke dî keçikayê yek jê ya biçûçik razihayî bû lê vegerha. Lê vegeriha wextî lê vegeriha destmala çarka wêna spî bû li çarka wêna salonê de avêtinê de li wê jî û keçikayê herdika her keçik ber ve jî bû û lo lê dan herdika dan. Her du şehîd kirin. Keçika wê dîtir kê mezin baz da û ya dîtir ya yek jî lê dayî bû li halekî jî bû herdika baz da çûn xwe kirine maltanûrka cîrana de ew di wir de xilas bûn û ew nakê tirkê her du jî di xênî de şehîd bûn. Û însanekî gelekî baş bû, gelekî misilman bû. Zarokê wê jî gelekî fedakar bûn. Aîleke gelekî baş bû û fedakar bû. Zorbûnayê nakê em gelekî pê êşihan. Sibî şeveqê em vê cem rabûne ser xwe. El hewşê bûm, me dî carekê wesaîtek hat. Mela min hingî dilê me pê şewitî. Zarokê wê derketin ji texsiyê du texsî hatine hewşê sekinîn. Ez bave qedîmê min got qey çi qewimî? Min got qey çi qewimî? Got wela diya me şehîd bûye, Fatîma şehîd bûye. Em me rabû raştiyê de me derxist me got me ênin ji destê me de ketin, destê me ne ragirt. Destê me de ket wilo êşi heb çikiya min dilê me pê ve ma û me raştiyê de me anî me anî xênî û xwe wilo me mê vê çikin. Şehîdê me elhamdulillah me gelek şehîd dan. Me şeş şehîdê me di gund de çêbûne. Em gelekî mehcûl in ji wana kê, em gelekî keyfxweş in jî bi wana kê, bi şehadeta wana kê, ji ber ku îşallah şehadeta wana xwîna wa wê bê fezîleta Îslamê û hildana beyreqa Xwedê û Pêxember salatu weselam wê îşallah wê çêbibê. Ev ev mirada me, meqseda me ku em riya pê de çin îşallah wê Xwedê Teala çêkê, kafir bixwazin nexwazin jî Xwedê Teala wê nûriha xwe temam kê. Em hêvî ji Xweda dikin. Em gelekî misilmanê bi tûnê dinyayê têşin ne misilmanê tirkî tenê jî kîja misilman li ku dê dinyayê hebin misilman birayê me na û ji kezeba me na rihê me yek e û cûda me yek e ku li ku dêrê şehîd bibin em wilo pê têşin kezeba me wilo dişewitî. Elhamdû sena şikir ji Xwedê re. Xwedê Teala misilmana tev de zafer bike û Xwedê Teala misilmana tev de muhafaza bike ji destê kafir û zalima.